Belê temşevanên hêja her li ser girtina ofîsa pêşvero li bajarê Efrînê em ê niha li ser vê babetê hinekî rawestin biriya siyasetmedar Ehmed Qasim wê ji Stenbolê bi me re bê. Dema te baş bê kak Ehmed destpêkê de ev biryara ku hatî derxistin ku wê ev her ofîsek ku moletê wernegirê ji kantonan wê deriyê wa werê girtin. Ti vê yekê tu çawa dixwînî? Walla ez nizam ez çi bixwînim ku ku rewşê îro PYD tê de û gelê Kurd tê re derbas dibe û ew êrişên çekdarên daiş li ser Kobanê roj bi roj pêş dikeve û xelkê Kobanê li ber serjêkirinê PYD tê ofîsa partiyê me digire ku bi dehan hevalên me yê çekdar mil bi mil bi YPG re li dijî daiş şer dikirin û duh pêr xelkê me hevalên me li Minbicê hatine girtin tenê ji ber ku hevalê pêşverû ne û li gel PKK PYD şer dikin. PYD tê ofîsê me li Efrînê digire. Ez nizanim yanî PYD çi dixwaze, sebeb çi ye û van filêketa tîne serî Kurd. PYD îro li ber pirsyarekî gelekî mezin e. Dibe bersivê xelkê bide. Anha ew şerê ku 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 li Kobanê eva bû salek salek Kobanê dorpêçkirî û em roj bi roj li PYDê dixwazin ku em bi hev re bigihên tensîqekê û bi hev re çekdarê me û ê wan mil bi mil şerê DAIŞ bikin qebûl nakin illeh wê werin tenzîm bibin di nav PYD de yan YPG de. Di dinyayê de tiştekî wan nebûyî. Ebed di dinyayê de nebûyî. Heta diktatorê herî mezin di di dinyayê de tiştekî wan nexwestî ku di filêketê we yê mezin de ban dike dê her kes çekê xwe hilgirin û herin şer. Nabê werin di biskî min de şer bikin. Ev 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 mewqifekî li ber riswakirinê ye. PYD wê tehemul bike vê mesûliyetê yan wê qebûl bike her kes li gor xwe, li gor rengê xwe, li bin alê xwe re şerî DAIŞ bike yan PYD eger qebûl neke ew jî hevalê DAIŞ e wê tehemul bike vê mesûliyetê. Îro ro xelk li ber serjêkirinê ye, ew tê ofîsî partiya digire, ji ber çî xizmetî kê dike ev ev biryarê wan xizmetî kê dike ez ez Yanî kak Ehmed di vê demê de wek niha te jî anî ziman ku yekrêzî belê yekrêziyeke Kurda tê xwestin lê PYD hîn di kiryar û karê xwe de berdewam a. Yanî biraya te ew dixwaze çi bigihênê miletê xwe? Ew dixwaze çi bêje? PYD yekrêzî naxwaze. Eva bû sê sal Encûmena Niştimanî Kurdî yekrêzî dixwast PYD yekrêzî naxwaze. Dibê werin di bin biryarê min de bixebitin û di bin biryarê min de ez ê xelkê tehlike ez ê bibim Girê Spî dibê şer bike. Çawa tehlik dikeve bin destî DAIŞ û şerê giran li ser were wê wê hevalê me yî tehlikê wê bişîne Girê Spî. Ev biryarê em tiştekî ji PYD naxwazin. Em dixwazin bibin hevpar, bibin şerîkê biryarê şer û haştî. Em wê dixwazin. Em tiştekî ji PYD naxwazin, PYD wê jî qebûl nake. Em divê bibin şerîkê biryarê siyasî. Ya em şer bikin yan nekin. Em di bin biryarê PYD ve em em nabin ti şerî. Şerî îro şerekî qirêj dibe, şerekî bi guman dibe. Em PYD didine ber pirsyarî, dibe PYD bersivê bide. Ev şerê anha dibe li ber şek û gumanan e. Kobanê îro bi sedhezara însan wê dikeve ber ber talûkê kuştinê, PYD darê ofîsê partiyan digre. Ev xizmetî kê dike? Divê PYD cewabê vê bide. Ruxsat îro ji me re lazim in ku heta PYD bê hikûmet heta PYD ne hikûmet e. Kes bi PYD îtîraf nake û PYD talî yo bê çatakî wek DAIŞ eger venegere biryarê xelkê Kurd. Kak Ehmed yanî on ruxsetê ji partiya PYD wernagirin? Em ruxsetê ji kesî wernagirin. Me di zemanê Be'es de 50 salî me xizmet kiriye, me ruxset ji Be'es wernegirt ku em hîro ji PYD wergirin. PYD ne hikûmet e em ruxseta jê bigirin. Ji ber çi PYD vî mafî didê xwe? Kak Ehmed. Ruxsetê ji me bigire. Belê, ji ber çi? Ruxsetê ji teqezî bigire. Ji ber çi PYD vî mafî didê xwe ku ji partiyar ji wan daxwaz dike ku ew ruxsetê ji kantona werbigirin? PYD xizmetî xelkê dike, PYD xizmetî Kurd nake. PYD di bin biryarî ecîndeyî navdewletî re dixebite. PYD ne ne ecîndakî Kurd e. PYD îro tiştekî taybet xuliq kiriye li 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 herêmê Rojavayê Kurdistan. PYD berpirsyar e her netîca netîceyî vî şerî PYD wê temen deynê. Belê. Nehêle kesek şer bike. Ne maqûl e ji duhê de Encûmena Nîştimanî Kurdî ê ê Kobanê dixwaze bi 500 çekdarî herê şer nahêle şer bike ille dibin alê PYD'ê. Alê PYD'ê çi? Belê. PYD çi dixwaze vî xelkî? Kak Ehmed, em ê hinekî derbasî rewşa bajarê Kobanê bin, niha te jî hinekî te behsa vê yekê kir. Niha bajarê Kobanê ji sê aliya ve tê êrîşkirin, ji aliyê rêxistina tundrew DAIŞ'ê. Yanî tu vê yekê tu çawa dixwînî? Tu dibînî ji ev hêrîşên ku em bêjin ji nişkê ve di va her sê çar rojê ku tên li ser bajarê Kobanê, yanî sedema wê yekê çi bû? Ev pîlaneke li ser xelkê Kobanê dimeşe. Ev pîlan Pîlan ji aliyê kê û kê kak Ehmed? Salekê berê, salekê berê eynî dîsa Kobanê dorpêç kirin. Biryar hebû ku Kobanê di bin destî DAIŞ keve lê biryarê navdewletî jê re nebû û Tirkan nehîşt berî gişka. Belê. Tirkan nehîşt. Îro ro dixwazin Kobanê bin destî DAIŞ keve, ji bo Efrîn û Cezîr ji hev qut bibe, herêmên Kurdî ji hev qut bibin. Ez nizanim û di wextekê de yanî ev êrişê ku dibe bi çekê giran û di wextekê de hevalên me hevalên me yî PYD nahêle şer bike ez vê pirsê dikim. Ev pîlanekî navdewletî ye li serî Kurd tê tenfîzkirin. Belê. Plan yan plan ji aliyê kê ve ye kak Ehmed? Em gişkî li ser rawestin ana Belê. PYD mihtacî me ye. Em li hevdir rûnin. Em Kak binê Ehmed. plan çi ye? Em binê çareserî çi ye? Em tewasulê xwe bi xelkê re bikin. Çareserî çi ye biraya te? Em hewarê bidin Tirka eger Tirka. Kak Ehmed heger dengê min tê te? Tirka jî şerîkê DAIŞ in. Kak Ehmed. Çareserî biraya te çi ye? Çareserî çi ye biraya te? Tu wek siyasetmedarekî. Çareserî anha ji dest me derketî em nikarin tiştekî bikin. Biryar li cem ew biryarê Meclisa Navdewletî divê ewa biryar tê bide û tenê tenê min di duh de ez dinivîsînim. Tenê Tirk Tirk berpirsyar in ji ber vê va şûnî ku Tirk qebûl bike bi derewan hêsrê me bi derewa da me lê ev hezara xelk xwe li hudê Tirkê biqelbê birê bi topa bavê DAIŞ. Ev terorîstê ku xelkê didine ber kuştinê, birê du topa bavê wan e wan li hedî wan bisekînê. Tirk jî şerîkê wan in. Tirk û Encûmenê Navdewletî şerîk in di ber vê topanê ku bi ser me ve tê. Em nikanin. Ev ti tiştek dest me ve tune. Ne çekê me hene, ne topê me hene, ne tankê me hene, ne teyrê me hene. Em pêşî bisekinin. Em dehiya biryarê navdewletî ne. Û peyre jî cizekî mesûliyê werdigire. Belê. Wekî wî xelkê me bê xelkê me bêguneh e. Xelkê me nikare tiştekî bike. Tiştek dest xelkê me dernakeve. Gişkî bêçek in, bêew in, tenê dixwazin ruhê xwe xelas bikin. Berxwedanê çi em ê bikin niha li Kobanê berxwedanê çi lêhengî çi ye? Li hember tank û topan wê Klaşîkov çi bike? Em ê Kak çi Ehmed, berxwedanê bikin? Kak Ehmed li gor ku niha rojnamevanek ji bajarê Kobanê bi me re diaxivî ser hêla telîfonê, digot ku asayîşa PYD'ê daxwaz kiriye ku çend gundan vala bikin. Yanî birate sedema vê yekê çi ye? Ew ji bo wek em bêjin sivîlan biparêzin yan sedem newê dî hene? Tu çi dibînî? Duhê min pirsiye, duhê min pirsî ji deh kesan li Kobanê Berxwedana YPG'ê li hember DAIŞ çi ye? Divê ti berxwedanî wer wer rast tune, divê em zexîreyê xwe û çekê xwe bihêlin ji bo heta eger DAIŞ bigihê Kobanê em di hundir Kobanê de ber xwe bidin. Yanî heqîqet ew e mana xwe gunda teslîm dikin heta DAIŞ digihê Kobanê di hundir Kobanê de wê şerê mezin bibe wek Stalîngrad ka wek wek Berlîn wek çi bibe. Yanî yanî li gor agahiyê li cem te. Tu dibêje ku niha hêzên asayîşa PYD'ê di nav gunda de mane yan vekişiyane? Çi agahî cem te hene? Di nav gunda de mabe. Nizanim. Yan tu dibêje vekişiyane bajarê Kobanê bi xwe? Di hundirî Kobanê de hene. Çawa hundir Kobanê de ne? Ew ma ana xelk li ser sînor we derbasî Tirkiyê be ewana dibê heya bira vegerin û jin û zarok derbas bin. Ay jî divê herin berxwedanê bikin. Ez nizam ev berxwedan bi kêrê wê bibe, wê bi ço bibe, bi çi bibe, bi çi çekî bibe. Yanî ez nizanim PYD çi dixwaze. Ev mesûliyet dîrokî ye. Divê her yek li pêş vê meselê bisekine û bersivê bide. Kak Ehmed yanî heger heger ew zilam venegeriyan gundê xwe berevanî di ber de nekirin li milê asayîşa PYD yanî çareserî çi ya bere gundê xwe vala bikin û ber û Tirkiya ve biçin? Ji bo xwe ve berevanî wê bi çi bikin ez wê dipirsim berevanî bi çi bikin eger çek tune, fişeng tune, tiştek tune û DAIŞ bi çekê giran dide ser gunda û xwaneya Hizbaşînê bi çek û bi top û ew yanî dixwaze xelkê me herin teslîm bibin ji DAIŞ re ji bo serî wan cê kir li wê digerin. Kak Ehmed hûn wek siyasetmedar daxwaza we çi ya? Ez bangekê dikim dikim xelkê me bira gişkî derkevin. Bira Kobanî jî boş bikin PYD re bênin PYD û DAIŞ tenê li hember hev bisekin ka we kî kê bişkînî. Belê. Xelk ana destboşî ez ê çi çi berevanî bikim? Ka ez we dipirsim, hûn jî xelkê dipirsin bi destvalayî ez ê çi çi bikim? Eger çek tune bê li hember tanga bisekinê bi çi berevanî ez ê bikim? Daxwaza we ji hêzên Kurdistanî çi ye, hêz û partiyên Kurdistanî? Belê. Hûn çi daxwaz dikin ji hêz û partiyên Kurdistanî ji bo berevaniya bajarê Kobanê? Hêz û partî Kurdistanî wê di ku re çek û silaha bigihînin Kobanê? Ez ez ka ka eger em vana wan bikin ka wê di ku re bişînin? Yanî ew ew banga ew banga tiştek tiştekî peyda nake ji xeyrî kesek nikane muadelê biguhere ji xeyrî Tirkiya. Belê gelek spas ji bo Ehmed Qasim siyasetmedar ji Stenbolê tu me re bûyî gelek spas ji bo şîroveyên te.